Bi xeml û rewşê. Êvar baş zarokno û malbatên me yên hêja em îşev dîsa li hemberê we ne. Zarokno bikevin nav ciyê xwe û çavên xwe bigirin, goyê xwe mûç bikin. Belê zarokno berî ku çîroka me dest pê bike em ê stranek piçûk ji we re bêjin te ka goyê xwe bidin stranê em ê çi bibêjin ji we re? Gebare xweş gebare lê te şîn hata dar hinare me kom kirîn tijî teştik em rûniştin li nav daran me dest pê kir vê çîrokê kî godariya me bike em ê bidin wan hinarek kî godariya me neke em ê bidin wan qaçilek. Carek ji caran rehmet li dê û bavên gohdaran, mîrên mişkan û pisîkan. Carekî mîrê pisîkan gazî mîrê mişkan dike û jê re dibêje, Em dixwazin aşîtiya xwe pêk bînin. Lewra ev çend sal e em dijminên hev in û ji bilî nexweşiyê tu tişt nagihîje me. Mîrê mişkan jî dibêje, Baş e, em ê hizrên xwe bikin û agahiyek bidin we. Piştî vê nêzîkatiya mîrê pisîkan, mîrê mişkan jî bi dizî keva qasidekî xwe dişîne di nav pisîkan de ku çavdariya wan bike û zanibe ku li ser vê daxwazê bi çi qasî rast tev digerin. Qasid diçe û lê dinêre ku mîrê pisîkan tizbiyek girtiye li destê xwe û şaşikek daniye ser serê xwe. Dema ku qasid vê rewşê dibîne hema rasterast vedigere li ba mîrê mişkan û dibêje, Mîrê min, ez çûm û min rewş dît. Min dît ku mîrê pisîkan hatiye îmanê û ez bawer dikim ji dil aşîtiyek dixwaze. Piştî ku mîrê mişkan guhdariya qasidê xwe dike, edî ji vê baweriya xwe mîrê pisîkan tîne. Dîsa qasidê xwe dişîne û dibêje, Here bibêje mîrê pisîkan, mîrê mişkan dibêje, ez ji dil û em jî aşîtiyek pêk bînin. Piştî ku mîr wisa dibêje, qasid jî raste rast diçe ba mîrên pisîkan û heman tişt ji mîrê pisîkan re dibêje. Ma we qet dîtiye, we qet bihîstiye ku dijminên bavan bûbin dostên lawan? Mîrê mêşkan godariya rûspiyê xwe nake û qasidê xwe dişîne ba mîrê pisîkan. Qasid diçe ba mîrê pisîkan, gelekî kêfxweş dibe û kêfa xwe jî qasid re jî tîne. Edî ji bo hevdîtin û aşîtiyê roj û ciyekî diyar dikin. Mîrên pisîkan dibêje, Tu gelekî bi xêr hatî. Û em bi hatina te kêfxweş bûn. Heke hûn jî erênî binêrin, em dixwazin di tenûrê de aşitiya xwe pêk bînin. Da ku bi germahî û bi dilxweşî derbas bibe. Qasidê mişkan, Ez jî gelek kêfxweş bûm, sax bin û spas dikim. Ez ê vê daxwaza we ji mîrê xwe ragihînim û piştre ez ê vegerim agahdar bikim. Qasid diçe ba mîr û rewşê jê re radigihîne. Mîrê mişkan dibêje, Min tiştek ji vê aşîtiyê fehm nekir lê belê em dîsa jî xwe bicerbînin. Mîrê mişkan fermanê dide hemû mişkan da ku roja aşîtiyê di tenûrê de amade bibin. Pisîk di tenûrê de kom dibin û bi tevî mîrên xwe tên di tenûrê de. Mîrê pisîkan rûdinê li ber devê çaviya tenûrê û diaxive. Hûn hemû gelekî bi xêr û xweşî hatin. Ev e min çaviyê tenûrê jî girt. Gelo idî hûn ê ku da biçin? Destê me çawa xelas bibin? Mîrê mişkan, Ew çi gotine? Me got qey tu hatî îmanê û em ji bo aşîtiyê hatin vir. Mîrê pisîkan, Aştî tune ye! Ma qey hûn nizanin em dijminên we ne û aşîtiya me tu caran pêk nayê. Rûsepiyê mişkan dibê, Rast e, dijminên bavan nabin dostên lawan. Me çiqasî goşt jî lê mîrê me me godarî nekir û îcar kerem bikin. Piştî gotina rûspiyan mişkan, pisîk dikevin di nav mişkan de, hemû mişkan bi hev re qir dikin. Dijminên bavan nabin dostên lawan. Pisîk hemû mişkan tar û mar dikin. Çîroka me çû zozanan ji me re anî kakilê kizwanan û me jî da godarîkirin. Hêvar baş. Şev baş zarokno. Hey mîra mîrê min hey mîra mîrê min hey mîra. Ax lo mîro çi ferman e, ferman e li ser serê me rakirin dîsa fermana mîran e. Delo lo birano dîsa xeberek hate şevekî nîvê di şevan e. Heta çîrokekî din li benda me bin. Bi xatirê we. Oxur be.